Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Cizîrê bi me re yê. Car dijî Mihemed Haco, endamê Komîteya Amadekar a Şahiyên Newrozê li Hesekê. Hûn bi xêr hatin bernameya me. Spas zahmet. Spas dikim. Birêz Hemrîn em ê ji ba we dest pê bikin. Newroza 2024. Destpêkê em Newrozê li we û hemû temaşevanan jî pîroz dikin, em wê ji bîr nekin. Em werin ji xwe hûn pêşkêşvanê yanî spîkerê Newroza Hesekê bûn, di heman demê de jî komîta amadekar. Dirûşmeya Newrozê ya îsal ji Rêber Apo re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî. Yanî giringiya vê dirûşmeyê û bi taybet ji bo Bakur û Rojhilatê Sûriyê me re dikare bêje çi qeysî heye, bandora wê ji bo şahiyên Newrozê çi qeysî hebû? Destpêkê em jî dixwazin bi boneya û di riya bernama we re Cejna Newrozê li hemû gelê Kurd û li hemû gelê cîhanê pîroz dikin û di serî de jî li Rêber Apo. Em dixwazin vê bibêjin ku Newroza 2024 an yanî bi ya min xwe wekî nerîneke ji ber ku em demeke dirêj e zêdetirî 13 sal in em pêşkêşvaniya Newrozê jî dikin û me Newrozên deverên cuda jî dîtine. Îsal coş û heyecana xelkên me rastî jî ji salên borî gelekî bihêztir bû. Dibe ku di dosya we de dîmenê çend bajar hate destnîşankirin lê ji bo Newroza 2024 an ev dosya gelekî kêm e heqê bajarên giştî li ser hem em bibêjin Hesekê, Kobanî û Şehbayê dîmenê ku ewqasî hatin derxistin bi deh hezaran xelk tevlî şahiyên bû. Ev dirûşmeya ku em dixwazin Newroza ku îsal hate pîrozkirin li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî weke me jî weke we jî got ji Rêber Apo re azadî û ji pirsgirêka Kurd re çareserî. Çima ji ber ku Newroz ji bo gelê Kurd wekî sersalek e, wekî rojeke nû hêviyên xwe, daxwazên xwe, Em bibêjin çi tiştên xwe nû di vê rojê de weke destpêka buharê tê naskirin nûjen dike. Yanî seranserî herêmên me ku ev roj vê dirûşmeyê hanê pîroz kir weke ku israr in ku em vê berxwedana Newrozê ya ku sedsala 21an de tê li daxistin dîsa jî em ê banga azadiya Rêber Apo bikin û dîsa jî em rij din ango em israr in ku pirsgirêka gelê Kurd bê çareserkirin. Ev dirûşmeya me Li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi giştî Newroz di bin vê dirûşmê hate pîrozkirin. Taybet ez bixwazim bibêjim li herêmên Ereban jî hate pîrozkirin. Meselen weke Tabqa û Reqa wek te îro destnîşan kir, li Dêrazorê jî wek cara yekem pêxistina agirê Newrozê hatiye pîrozkirin. Çima meselen gelê Ereb bi xwe jî di vê dirûşmeyê hanî de pêre bûn, guncav bûn ji ber ku dizanibûn ger ku Rêber Apo azad nebe û pirsgirêka Kurd çareser nebe, Ne mumkun e aloziya ku li Sûrî îro tê jiyankirin bi dawî bibe yanî. Ne tenê Sûrî, ji bo Rojhilata Navîn jî Ji bo Rojhilata Navîn bi giştî jî ji ber ku em herêma li Bakur û Rojhilatê Sûrî ev dirûşme ji bo vê herêmê hatibû destnîşankirin, bi vê rengê hanê hate pîrozkirin. Yanî vê carê navê Kurd ji pirsgirêka Kurd re çareserî, Ereb jî ji xwe dibînin dema ku pirsgirêka Kurd çareser bibe, Pirsgirêka Ereben jî çareser dibe, yê Ermenan jî çareser dibe, yên Suryaniyan jî çareser dibe. Ji bo wê jî hemû kes bi pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bêyî ku em bibêjin ferq û cîdabûna em bibêjin çandî û zimanî û ew pêkhate bi coş û heyecaneke tevlî vê Newroza hanê bûn. Dirûşmeyên xwe ji bo azadiya Rêber Apo hatin avêtin di meydanên Newrozê de. Di heman demê de ji bo pirsgirêka çareseriya Kurd jî peyamên gelekî girîng hatin dayîn. Yanî îro li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê em wekî gelê Kurd beşekî ji vê Sûriya ne. Ev peyama me ji bo him muxalifê Sûriyê jî bû, him jî ji bo rejîma Sûriyê bû, ji bo him hêzên navnetewî ne ku em pêwîst e êdî di vê sedsala ku em tê de jiyan dikin dawî ji pirsgirêka Kurd re bê kirin. Ev dawî jî bi çi tê kirin ku dema ku Rêber Apo azad bibe êdî pirsgirêka Kurd gav bi gav jî çareser dibe. Ji bo re girîngiya vê durişmeya me ya di îsal de ji bo Newrozê û ew bû sedemek ku hêrsa milet ku coşa milet dehqat zêde bibe û rastî jî ez vê jî bibêjim yanî daxwazin xelkê yanî me her kesî texmîn dikir ku em di heyva Remezanê de ne jî dibe ku wisa gel bê moral tevlî şahiyan bibe dibe ku hejmara xelkê kêm bibe yanî me bi xwe jî wek komîtekê amadekar wekî kesê ku me li ser Newrozê Me hazirtiyên xwe dikirin. Me bi wê moralê Ew fikar hebû yanî. Ew fikar hebûn ku me digot dibe ku xelk neyê. Rê rastî jî ez bibêjim ew ew coş û heyecana xelkê ku tevlî Newrozê bûn ne tenê li Hesekê li giştî bi dîmenên bajara hatin dayîn me dîtin jî. Xelk li ber dika xwe neçû, xelk li ber mesrehê neçû. Yanî heger me carekê durişme band kir, xelkê deh caran durişme li me vedigerandin. Li ser piyan bûn. Ji ji kesên heft salî bigire heta heftê salî. Ji bo azadiya Rêber Apo band dikirin, ji bo pirsgirêka gelê Kurd çareserî bibe daxwaz dikirin yanî. Ji bo wê jî durişmeya îsal bû sedema hanê ku xelk bê bê ku em bibêjin ferq û cudabûn bibe berê xwe bidin qadê Newrozê. Beravajî wê ez dibêjim meha Remezanê bû bû alîkar ji bo ku xelk bêtir dora mesrehê kom bibe û dirûşmeyên pir mezin jî hatin avêtin. Ev ev bi xwe ji bo me mizgîniyek bû. Rastî jî me texmîn nedikir. Min bi xwe digot ji bona bajarê Hesekê ez bibêjim dîrokek bû. Yanî dîroka Newroza 2024 an, Newroza îsal li Hesekê wekî tarîxek, wekî dîrokek di rûpela bajarê Hesekê dibe bê nivîsandin û dîmenên bajarê dinê jî hatin dayîn. Ez dixwazim wê jî bibêjim di Bakurê Kurdistanê jî me moral û coşa heyecanê xelkê dîtin. Yanî ne tenê di di ji bo azadiya Rêber Apo bengawazî û daxwazên xelkê hebûn, dirûşmeyên xelkê hebûn. Me li Stenbolê jî dîtin, me li Wanê jî dîtin, me li Amedê jî dîtin, me Dêrsimê, Îzmîr, me her deverên Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê jî û li Enqereyê bi xwe jî dirûşmeyên ji bo azadiya Rêber Apo rixmê ku ev dirûşme kesên ku vê dirûşmê li Bakurê Kurdistanê ban bike ceza tên girtin û dewleta Tirkiye û polîsên wê dorpêç li derdora Newrozê hebûn jî lê bi rastî jî bi wê Newroza Amed û Stenbol û hemû deverên me yî Bakurê Kurdistanê bi yek dengî ban kirin bijî Serok Apo, azadiya Rêber Apo azadiya me ye. Yanî Bakur û Rojavayê Kurdistanê bi hev re qêrîna xwe di Newroza 2024 an Bawe em behsa mizgîniya fermandarî yan jî fermandariya giştî ya NPG Birêz Murad Qereylan gotibû mizgîniyek di Newrozê de ye ji xwe bîstê mehê ew mizgînî hat parvekirin. HPG jî dîmenên wan çalakiyên bi bandor yên bikaranîna wa çeka ku behsa Di mizgîniyê de hat gotin ku êdî balafirên bê mirov yên dewleta Tirk bi hemû cûreyên xwe gerîlayên HPG'ê dikarin wan bînin xwarê. Bandora wê mizgîniyê li coş û heyecana Newrozê çi qeysî hebû? We di şahiyê de ew dît yanî ew bi taybet jî ciwana hinek balafir yanî jî yanî yek kerton çêkiribûn agir pêxistin wekî peyamekî dan. Ji xwe weke hûn jî û temaşevan jî dizane ji aliyê Navenda Parastina Gel fermandarê wê Birêz Murat Qarayilan hate dayîn. Sêzdeh Adarê de wek peyamek da ku wê di mizgîniya Newroza îsal de wê mizgîniyek ji bo gelê Kurd û taybet jî wê xizmeta tekoşîna li hemberî dagirkerên dagirkerên Kurdistanê serî de AKP û MHP wê bê dayîne. Texmînên gelekî cuda hebûn. Her kesî texmînek ji xwe re dikir. Yanî hema ji me de bigire her kesê ku ana me jî tamaşe dike, her kesî ji xwe re fikrek xiste bala xwe gelo wê em mizgînî çi be. Yanî her kes jî bi em çawa bibêjin bi germahî dixwast pêşwaziya wê mizgîniya hanê bike. Lê yek ji me jî belkî ewqasê texmînê wê tune bû ku rastî jî gerîlayên Kurdistanê yên ku li çiyayê Kurdistanê jiyan dikin, Rixmê zor û zehmetiya hanê, rixmê ku derfetên wê dekê kêm û dewleta Tirkiyê 24 saetan êrişên xwe li ser herêmên parastina medya bê navber berdewam dike ku gerîlayê me di Newroza îsal de vê mizgîniyê bidin gelê me. Rastî jî texmînên her kesî hebûn lê ku ila ev texmînên vî rengî hanê nehate derxistin. Wê demê dema ku ev mizgînî hate ragihandin weke em çawa bibêjin hêza gelê Kurd dehqat zêdetir bû. Êdî weke ku çawa hês bike ku êdî Tirkiye wê nikaribe gava ku bixwaze êrîşên herêmên parastina herêmên parastina medya bike û gerîlayên me şehîd bixîne. Wê êdî ev firokên dewleta Tirkiyê bê bersiv nemînin. Yanî demeke pir dirêj e li gorî ku Fermandariya Giştî jî da diyarkirin demeke pir dirêj e gerîlayên azadiyê ji bo pêşxistina vê çekê hanê xizmet kirine, kedeke pir mezin dane, gihiştin astekê ku heta em bibêjin firokên dewleta Tirkiyeyê bê mirov bê encam bikin. Ji bo wê jî gelê Kurd him Rojava him Bakur him bi giştî Kurdistanê û derveyî welat jî ew mizginiya ku hatî ragihandin weke ez bibêjin ruhekî nû da. Çawa ku Kawayê Hesinkar dema ku ji gelê Arî re ji dema ku gelê Arî re gotin beriya mîladê 612 de derket ku heger we agirê Newrozê li ser qesra Dehaq dît wê demê bizan bi mizgîniya azadiyê hat. Ez dibêjim çawa gelê Arî di wê sedsala 612 de mizgîniya Newrozê bihîstin weke roja azadiyê dîtin. Heman coş û heman kelacan û heman kêfxweşiya xwe ew mizgîniya ku ji alî fermandarê giştî yê HPG'ê hate dayîn jî nefsa mizgîniya Newrozê bû. Ji bo wê jî em dikarin bibêjin Kawayê Hesinkar mizgîniya Newrozê da gelê Kurd. Hêzên gerîlayên azadiyê jî mizgîniya pêşxistina çekên ku bikaribe firokên dewleta Tirkiyê bê encam bike, bê bê hedef bigire, dane gelê Kurd. Her du mizgînî jî ji bo gelê Kurd ez bawer dikim di nefsa astê de bûn, nefsa kelacanê de bûn. Ji bo wê jî her kesî bi taybet jî em bibêjin ciwanên Rojavayê Kurdistanê xwestin bi rengên cuda nameyên bidin dewleta Tirkiyê. Heta dewleta Tirkiyê jî li vê mizgîniya gerîlayên azadiyê matmayî ma yanî. Ne tenê dewleta Tirkî, cîhan bi giştî jî yanî hêzekî 24 saetan em bibêjin di nava şer û pevçûnan de ye. Dewleta Tirkiyê bi hevkarên wê NATO de jî heta em bibêjin herêmên Herêma Kurdistanê PDK'ê jî di serî de alîkariyê dide Tirkiyê ku ku şev û roj şerê gerîlan azadiyê bikin. Di kêlekê de gerîlan azadiyê derdikevin mizgîniyek bi vî rengî didin gelê xwe. Rastî jî ji wê ji wê zêdetir mizgîniya hanê ez bawer dikim di dîroka gelê Kurd de nehatibû bidestxistin. Ji bo wê jî gelê me bi coşekî pir mezin tevlî Newrozê bû. Yanî xwestin peyamekê bidin. Ez ji bo Bakurê Kurdistanê bibêjim, yanî we belkî Newrozan de dît çiqasî baran hatin, çiqasî serma û berf jî hatin, gelê me xwest Yanî wê mizgîniya ku aliyê HPG'ê hate dayîn, her du wê mizgîniya xwe ji aliyê dewleta Tirkiyê bidin nîşankirin ku rastî jî êdî tê nikanibî li hemberî tekoşîna azadiya gelê Kurd ewqasî ti çi bixwazî ji destê xwe bikî ti li gerîlayên me şehîd bixî tê bê bersiv bimînê. Na, berevajî wê di heman demê de xistina firokên dewleta Tirkiyê 15 firokên wê jî bi kuştina 10 çeteyên wan jî 10 qat mizgînî da gelê me ji bo ku bi heyecanekî pir mezin tevlî Newrozê bibîn. Me li Stenbolê dît ez divê bibêjim ji ber nirxandinên li Stenbolê derketin jî Newroza Stenbolê yekem car hema hema em bibêjin ji ya Amedê ne cudatir bû. Yanî rêjeya ku hatî dayîn bi milyona kes li Newroza Stenbolê amade bûn. Kurd û dostên wê yên ku em bibêjin zulm û zorkariyê ji rejîma AKP-MHP'ê dibînin tevlî vê Newroza hanê bûn. Ji ber ku ev peyamên ku li Newroza Bakurê Kurdistanê derketî destekê dan gerîlayên azadiyê ku li hemberî em bibêjin Tirkiyê li hemberî hêza taybet AKP û MHP bê navber şerê xwe bikin, gel jî li pişta gerîlayên xwe ye. Li Rojava jî, li Başûr, li her deverê vî rengî jî rastî jî ew mizgîniya hanê me wekî destpêkê jî got ku ji ya Newrozê ne cudatir bû, xelkê bi dehqat kêf û xweşiya xwe anîne ser ziman. Durişmeyê me îsal di Newrozên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jî Rojava de bijî berxwedana gerîla, silavên germ ji bo gerîla hatin şandin ku rasta zûrm û zordariya ku hûn tê de derbas dibin, zehmetiya ku hûn tê de derbas dibin, zivistana sar, havîna germ, ev çekê ku we pêş xistî jî rastî jî moralekî da gelê me ku em na em em jî zor û zehmetiyê jiyanê ku em tê de derbas dibin, dema em gerîlayê xwe dibînin bi vê rengê hanê bersiva dewleta Tirkiyê didin, dehqat moralê me mezin dibe ku em derbasî Newrozê xwe jî bibin. Ez dixwazim vê jî bibêjim. Ji ber ku kurtasî em mafê birêz Hemdîn jî nexwin. Ji ber ku em dibêjin gelên Kurd Newrozê baran bibare, berf jî bibare, çi jî bê Newroza xwe pîroz kirin îsal. Dibe ku car carna hinekî meseleya Kobanî û Şehbayê û Helebê guncav Newroz hate paşxistin. Ez dixwazim vê zelal bikim ji ber ku gorî nasbûna me jî ji wan herêma re gelekî berxwedêr in. Lê Newroza van herêmên Kobanî û Şehbayê û em bibêjin Helebê dema hate paşxistin ne ji ber ku barane xelk nikane here Newrozê. Cihê ku hatibû amadekirin ji bo Newrozê ji bo pêşwazîkirina Newrozê em bêjin li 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 Kobanê cihê Miştenûr bû cih û devera ne guncav bû dema ku baran zêde hat ew cihê ku biçin Newrozê lê pîroz bikin ne guncav in. Ne ku xelk ne amade bû. Xelkên me li wan herêmên hanê jî amade bûn bi cil û bergên xwe Bi heger gotin jî baran û kevir jî bibare em ê Newroza xwe pîroz bikin. Lê ji ber ku Komîta Amadekar destnîşan kir ku cihê Newrozê ne guncav e ku di baranê de şahiya xwe pîroz bikin ji bo wê jî hate paşxistin di Newroza îsal de. Ya girîng vê yekê zelal bikin yanî. Ya girîng hat lidarxistin û girse eynî girse bû. Newrozê hem piştgiriya gerîla hem ji bo têkbirina tecrîda girankirî ya li dijî Rêber Apo bû wesîleyek. Niha gelê Kurd û dostên wan çawa wê karibin vê wesîleyê berdewam bikin? Yanî ne tenê bi roja Newrozê bi sînordar be ev berxwedan û tekoşîn dewam bike da ku di aliyê fîzîkî de him Rêber Apo azad bibe him jî pirsgirêka Kurd were çareserkirin û zext û zordariya ku li ser heme aliyên Kurdistanê jê jî Herêmên Parastina Medyayê êrîşên ku tên meşandin bêbersiv nemînin. An ez dixwazim vê bibêjim, zelal jî bikim, dibe ku caran nav kolanên me de vê rengê hanê tên kirin. Gelo mizgîniya gerîlayên azadiyê yê em bêjin Fermandariya Giştî ya Navenda Parastina Gel. Dema ku hate dayîn çi qasî bandora wê şoreşa Rojava dike? Di nerîna min de çawa ku bandorê li herêmên parastina medya dike, di heman demê de li herêmên Rojavayê Kurdistanê jî dike. Yanî em ji her kesî zêdetir gelê Rojavayê Kurdistanê em ji her kesî zêdetir ji perçeyên din ê zêdetir benda bendawariyan vê mizgîniyê bûn. Çima ez dixwazim bibêjim? Ji ber ku yên ku îro Herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bombe dikin û rojane bi dehan kesên me yê sivîl şehîd dixin, bi firokên dewleta Tirkiyê têne şehîd xistine. Yanî dijminê me yek e. Yên ku îro Efrîn û Serê Kanî û Girê Spî dagir kirinî dewleta Tirkiyê ye. Ji bo jî çi pêngavek Ji bo pêşxistina asta berxwedan û tekoşînê li dijî Erdogan, li dijî akp, MHP ew xizmeta yekser şoreşa Rojavayê Kurdistanê dike, destkeftiyên gelê me yê Rojavayê Kurdistanê dehqat diparêzin. Yanî her daxwazê me ev jî hebûn, ev çekên pêşketiyên ku destê gerîlayên azadiyê de hatin pêşxistin, her hêviyê me hene ku demê pêş di nav hêzên şervanên me YPG û YPJ'ê de jî pêş bikeve ji bo ku Sînorek li hemberî vê êrîşa dewleta Tirkiyê bigirin ji ber ku bînasaziyên herêmê kirine armanc, xelkên sivîl kirine armanc, şervanên me dike armanc, yanî deverek nema û nekire armanc. Ji bo wê jî ev mizgîniya û ev berxwedaniya gerîlayê azadiyê herî zêde bandorê li perçeyê Rojavayê Kurdistanê dike, destekekî pir mezin dide ku ev destkeftiyên me bêne parastin û em çawa bibêjin ji dewleta Tirkiyê sînorekî ji wê êrîşa hanê re datîne. Îro lê mixabin yanî Çima îro mesen dibe ku Başûrê Kurdistanê jî bi taybet hikûmeta wê dekê û PDKê di serî de jî yanî vê mizgîniya gerîlayên azadiyê bi şêwazekî cuda pêşwazî bikin, destekê bidine gerîlayên azadiyê ji bo ku sînorekî ji van êrîşî dewleta Tirkiyê deyne. Lê mixabin weke we jî got yanî em anha di buharê de ne. Yanî nebûna gerîla li desthilatdariya PDKê û tevahî Başûrê Kurdistanê jî xeteriyê çêdike. Ji ber ku Berxwedana li Herêmên Parastina Medyayê ji bo Başûr yanî û me dî jî hevkarên Erdogan DAIŞ dema 2014 êrîşî Şengalê kirin û nêzî gihiştin Mexmûrê berxwedana gerîla çiqesî bandora wê hebû yanî. Yanî ev rastiyeke gelê Başûrê Kurdistanê zanî û cîhan bi giştî jî dizanî yanî êdî çima xwe dixapînin yanî eger îro dewleta Tirkiyê weke pila yekemîn asta yekemîn Herêmên Parastina Medyayê armanc dikire Di beşê xwe duyemî de wê herêmên herêmê Kurdistanê bike hedef yanî ev ev çima rastiyek e. Hebûna gerîlayên azadiyê li herêmên parastina medya ew tê mane tê wateya ku parastina destkeftiyên gelê Başûrê Kurdistanê. Ev rastiyek e divê her kes xwe nexapîne. Di serî de PDKê lazim xwe nexapîne. PDKê vê yekê dizane lê car carna dixwaze di riya ragihandinê de bi çend fen û fûtan ji raya giştî re cuda bide destnîşankirin. Em hemû kes dizanin, temaşevan jî dizane. Di êrîşa ku li ser Şengalê êrîşa ku dema hatin nêzîkî Mexmûrê bûn, nêzîkî Hewlêrê bûn, gelê kê çû li Mexmûrê bangawaziya gerîlayê azadiyê kir, bi hawara xwe qêrîna xwe ji gerîlayên azadiyê destnîşan kirin ku bên ji bo Xwedê werin Hewlêrê biparêzin, werin Kerkûkê, werin Şengalê biparêzin. Mana qaşo Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî bi xwe çû bi wan re hevdîtin kirin ku were herêmên me biparêzin. Wê demê rastiya gerîlayên azadiyê di dema 2014 de derket yanî. Ji bo wê jî îro ro heger Tirkiye dixwaze hinek daman ango hinek tişta misoger bike bide hikûmeta Başûrê Kurdistanê ew wan dixapînin yanî. Ji bo jî ez bangawaz jî dikim yanî pêşmergeyên ku rastî jî hîn jî bi dil û can ji bo Kurdistanê şer dikin neyên xeftekin PDK'ê. Yenekê helwesta wê zelal e. Em em rastî jî wekî gelê Rojavayê Kurdistanê jî dest di destpêka şoreşa Rojava de helwesta YNK'ê piştgirî ye ji bo Rojava û ji bo gerîlayên azadiyê. Lê daxwaza me ji ev e ku PDK'ê neyên lîstikên dewleta Tirkiyê. Tirkiye ev serê 50 salan e li çiyayên Kurdistanê şerê bejahî û esmanî dike. Êdî ji ber ku gerîlayên azadiyê ev demeke pir dirêj e firokên wan bê encam dike. Êdî firokên dewleta Tirkiyê dixîne xwarê, îcar Tirkiyê pîlaneke nû çêkiriye. Çi ye? Dixwaze bi bejahî ber bi herêmên parastina medya Qendîlê û Metîna û Zapê ve here yanî. Îcar dixwaze bi kê ve hevkariyê bike? Bi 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 PDK û hikûmeta Iraqê re. Ez ne bawer im ku hikûmeta Iraqê vê yekê qebûl bike yanî. Çimkî hikûmeta Iraqê bi xwe dizane hebûna Tirkiyê xeteriya wê bêtir ser Iraqê heye. Dagirker wekî dewletekî dagirker bi nav dike. Ji wê jî daxwaniyên Wezîrê Parastinê Fîdan Hakan çiqasî dema ku got me û Iraqê li hev kiriye, me tu daxwaniyek ji Wezîrê Parastinê ya Iraqê me nedît ku vê yekê destnîşan dike. Lê PDK em jê bawer in vî karî bike ji ber ku dîroka PDKê di 92yan de, 93yan de, 2003yan de diyar e yanî. Lê ez dixwazim wê jî bibêjim. Em em bawer in ku çawa Ew êrîşên dewleta Tirkiyê di bejahî de di salên berê de têk çû. 2006an berxwedana Zapê ku ku heta stran hatin çêkirin, siwar hatin û peya çûn, di wê baweriya me de jî wê dîsa jî berxwedana gerîla wê wê wan tune bike. Wê li wê dekê fermandariya HPG'ê aşkere got, Eger derin derin, heger nerin jî wê wekî cinazeyên xwe, gorên xwe vê dekê wê li herêmên me çêbikine. Ev dide diyarkirin. Ji bo jî destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê dema bê parastin, destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê dema bê parastin yek riya wê heye. Ew jî xortkirina berxwedaniya gerîlayên azadiyê ye. Yên ku li Herêmên Parastina Medya pêş dixînin û ya duyemîn de jî şikenandina tecrîda li ser Rêber Apo ye. Yanî helwesta ku îro gerîlayê azadiyê pêş dixînin ji bo çi ye? Ji bona ku ji dewleta Tirkiyeyê bêje hetanî ku tecrîd li ser Rêber Apo hebe em ê berxwedaniya xwe bê nav berdewam bikin. Gelê Bakurê Kurdistanê jî û Başûr û Rojava her deverê Kurdistanê banga vê yekê kirin ku heta tecrîd li ser Rêber Apo hebe wê rehetiya gelê Kurd tune be. Wê gelê Kurd her tim derbeyên pir mezin dewleta Tirkiyê bidin heta ku Rêber Apo azad jî nebe, tecrîda wî bi dawî jî nebe. Hêviyên me ew in. Yanî gelê Kurd ev mizgîniya ku fermandarê HPG'ê da diyarkirin ne tenê Newrozan de wekî te got. Em bendawarê wê yekê ne ku gelê me yê Bakurê Kurdistanê sûyekê Adarê de jî hilbijartinên me ji yên şaredariya pêş me de hene. Em ê bi hev re vê şaredariyên Bakurê Kurdistanê bi temamî bajarên xwe yê herêmên Bakurê Kurdistanê bi dest bixînin. Em ê helwestekî bidin dewleta Tirkiyê ku rastî jî mizgîniya. Çiqasî qeyûma bîne jî em ê bi dengê xwe em ê. Çiqasî qewimên te bên çanda bajarê me, dîroka bajarê me biguherîn, navên bajarê me biguherînin, bi berxwedan, bi rihê berxwedana gerîla. Min helwestekî dayika Bakurê Kurdistanê dîtin, dayikek ji Wanê bû, ev yek mesajekî li ser malpera Mezopotamya diyar kir, digot em bi berxwedana gerîla îro hatine Newrozê û em ê bi berxwedana Newrozê jî bersiva Dewleta Tirkiyê, akp, MHP di 31 Adarê bidin, em jî bendawarê wê bersiva hanê ne ku rastî jî Gerîla astekî pir mezin yanî derbeyekî pir mezin dijmin da Rojavayê Kurdistanê, xelkê me yê Rojava derbeyekî pir mezin dijmin da, xelkê me yê Bakur jî di Newrozê de peyama xwe dan, em peyama herî mezin jî wê di 31 Adarê de dema bê diyarkirin ku bi rihê Newrozê em ê qewimên dewleta Tirkiyê akp, MHP tune bikin û bi xwe bi xwe newzetên xwe berbijêrê xwe yê dem Partiyê jî derbixîne. Yanî ew mizgîniya hat dayîn û êrîşên ku tên têkbirin li pey hev car di yanî gavên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê tên avêtin, hêzên navdewletî ku niha li vê derê ne. Yanî em dikarin bêjin 24 wê bibe salekî destkeftiyên hîn meztir ji bo gelê Kurd û peyama wê niha di Newrozê de jî diyar bû. Ana ji xwe gelê Kurd rastî jî ez dixwazim pişîn piştî ku 100 sal ser peymana Lozanê re derbas bû, bi taybet jî ku em 2024 an de ne, helwesta gelê Kurd êdî li Bakur û li Başûr û Rojava em dibînin, him jî Rojhilatê Kurdistanê jî tu dibîne heger pê û hevsengiyê di navbera salên borî de bike îsal dehqat gelê Kurd pêş dixwazin bi xwe bi xwe êdî rengê Kurdbûna xwe derbixînin, êdî nexşeya ew dixwazin ya ku ji bo gelê Kurd ji bo parastina herêmên parastina Kurdistanê û herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê gavên pir mezin hatine avêtin. Mesela ana ez bibêjim dema ku hilbijartinên beriya demekê li Kerkûkê çêbûn di navbera her çendî mirov bêje nakokî navbera PDK û YNKê jî hebûn lê encamê de gelê Kurd dikanibûn mesela li Kerkûkê çawa ku bi destê Tirkmenan bi destê Erebên hewirdor Kerkûk û coğrafya wê Kerkûkê guhertin. Gelê Kurd li wê dekê dîsa dikanibûn yanî di hilbijartinên xwe de xwezaya Kerkûkê vegerînin. Di heman demê de Bakurê Kurdistanê bi wê hêviyê û wê wesîla hanê jî em bawer in ku çawa bi taybet li Şirnexê salên demê par dema ku hilbijartin çêbûn Tirkiye Erdogan du bajarên herî mezin mesen ji dest dabûn Enqere û Stenbol ji destê newzetên xwe çûbûn ji AK Partî çûn çûn ji CHP'ê re derket ser televîzyonê ser ragihandin ji nêva ku em bibêjin binketina xwe ji raya giştî re bide diyarkirin çi ji xwe re got got erê min du bajar wenda kirin lê min Şirnex girt. Wê demê Şirnex jî çawa girt me hemû zanibû lîstikên dewleta Tirkiyê çawa li Şirnexê hate diyarkirin. Lê me îsal me dîsa bala xwe da Newroza Şirnexê çawa ku bi dehhezaran xelkê me yê Şirnexê rabûn gotin em ê rê hilbijartinên vê pêşiya me de em ê rê nedin Tirkiyê ku wekî çawa berê bi xeftek û bi fen û fûtan ev bajar xiste destê xwe şaredariya vî bajarî lê em ê di peyama xwe di Newrozê de dan ku em ê careke din ê xwezaya Şirnexê vegerînin vê devera hanê. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî ango Rojavayê Kurdistanê jî. Gelê Kurd piştî ku hevpeymana civakî derxiste ji raya giştî re diyar kirin, sazî û meclisên xwe dane diyar kirin. Ez bawer dikim li gor planameyê Rêveberiya Xweser wê di meha Nîsanê de hilbijartin li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bê çêbibe. Gelê Kurd rastî jî ev destkeftiyên xwe ji bo hêzên navnetewî dide diyar kirin. Yanî di Newrozê me yê îsal de şandên biyanî hebûn. Mesela Newrozên Hesekê min bala xwe danê şandên hevpeymana navnetewî jî hatin diyar kirin. Li wê dekê hazir jî bûn, coş û heyecana xelkê dîtin yanî xelk daxwazên xwe aşkere ji wan re da diyar kirin ku Tirkiye li vê herêmê me em bêjin guhertina demografî pêk tîne, destwerdanên li ser azadiya gelê me pêk tîne, êdî helwesta wê lazim bê, helwesta hêzên navnetewî bê diyar kirin jî. Êdî Tirkiye ne tenê xeteriya xwe li ser Rojava heye, li ser Kurdistanê, li ser her deverê heye. Mesela ez vê mînakê bidim. Belê, ema bi kurtasî ji ber dema me jî ber bi dawî ve diçe. Dema ku em dibêjin Tirkiye, hebûna Tirkiyê li ser hemû Rojhilata Navîn û li cîhanê xeter e, tu kes baweriyê xwe bi vê gotinê me nayne. Binerên ew beriya du roja li Stenbol, li Mosko, li Rûsya 123 însan em bibêjin hatin kuştin. Kesê wê ku ew kuştin komkujiya pêk anî ji kur derbas bû ji Tirkiyê berê xwe da Moskoyê. Wê yekê dide diyarkirin ku Tirkiye ne tenê li ser Kurdistanê xeter e. Tirkiye li ser hemû Rojhilata belavkirina terorê. Navenda belavkirina weke te got jî ji bo wê jî dibe her kes hêzên navnetewî êdî helwestekî li hemberî vê kiryarê Tirkiyê deyne, êdî sînorekî ji van binpêkirina dewleta Tirkiyê deyne û hêvî dikin ku sala 2024 an rastî jî bibe sala azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û pirsgirêka Kurd re çareserî bê dayîn û bibe sala dawî ya krîza Sûriyê ku em tê de jiyan dikin ana. Gelek spas. Mixabin dema me qediya. Zû derbas bû bi rastî. Gelek spas ji we re û carek din jî tevî ku Newroz derbas bûyî Newroza we carek din jî pîroz bi. Spas ji bo beşdarbûna we Birêz Mihemed Haco û Hemrîn Hisên. Belê bînerên hêja bi vî awayî em gihan dawiya bernameya xwe ya îro. Heta bernameyeke din û mijareke din û rojên azad li pêşiya me bin. Her şad û bextewar bin.